Bismillahirrahmanirrahim. Dema we bi xêr be temaşevanên hêja. Îro roja dudiyan a Îda Remezanê ye. Îda we dîsa pîroz û bimbarek be. Xwedayê Teala ev îda hanê têke wesîleya xêr û xweşiyê, têke wesîleya azadiya ummeta Îslamê, wehdeta ummeta Îslamê, têke wesîleya azadiya Qudsa Pîroz Mekkeya Mukerreme. Înşallah bibe wesîleya wehdet û biratiya Muslumana teva. Bibe wesîleya aşîtî û aramî û huzûrê înşallah û bibe wesîleya hukmraniya hukmên şerîeta Muhemmedî înşallah. Em ê li ser îdê biaxivin. Weka me got îro roja dudiyan a Îda Remezanê ye, mêvanê me heye Mela Ebdulqudus Yalçin înşallah em ê bi wî re di derheqê Îda Remezanê de em ê xeber bidin biaxivin înşallah. Seydayê min hûn bi xêr hatin. Xwedê ji we jî razî be. Seydayê min, malûmê we Xwedayê Teala me gihand Remezaneka din û me Remezanê bi heqî înşallah bi wê atmosfera manewiyatê me îhya kir. Em gihaştin Îda Remezanê. Dixwazim di serî de vê pirsê ji we jî bipirsim. Gelo Îda Remezanê ehmiyeta wê di dînê Îslamê de çi ye, ji ku hatiye? Kerem kin Seydayê min. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî Rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadrî ve yessir li emrî vehlul uqdeten min lisanî yefqehu qewlî. Beriya ku em dest bi xeberdana xwe bikin, em dixwazin ku Îda ummeta Îslamê pîroz bikin. Ji temamê ummeta Îslamê re û nexasim ji birayê me yê Filistîn û birayê me yê ku li Xezze û xelqê me, miletê me, welatiyê me, Xweda Ezze we Celle îda me vê îda Remezanê, îda fitra, Xweda Ezze we Celle bi xêr û mubarek bigerîne ji me teva re. Xweda Ezze we Celle bigerîne wesîla azadî û xelasiya ummeta Îslamê û nexasim van birayê me yê ku di binê zulmê de ne, Xweda Ezze we Celle bike wesîla xelasiyê ji bona wan û Xweda Ezze we Celle bigerîne wesîla jihevketin û belabûna û helakbûna dujminê Îslamê neyarê Îslamê. Careke din Xweda Ezze we Celle vê îda ha ji temamê ummeta Îslamê re, ji temamê Mislimanê dinyayê tevî re mubarek bigerîne, mubarek bike. Belê îda Remezanê bi rastî îd yanî hediye a Xweda Ezze we Celle ye ji ummeta Îslamê re. Ulemayê Îslamê dibêjin ku Îd di sala ewil de, hinek jî dibêjin di sala dudiya ji hîcretê, îd îda Îslamê, îda Remezanê jî, îda Qurbanê jî di sala dudiya de weya di sala ewil de meşrû bûye. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çawa ku Enes bin Malik radiyallahu anhu ku kerem kiriye gotiye rîwayet kiriye gotiye Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dema ku hîcretî Medînê kir nerî ku ehlê Medînê du heb îda du roja pîroz digin û tê de kêf û şahî dikin heta dibêjin ku van her du îda Newroz û Mihrîcan bûne. Ewan jî tê de kêf û şahî kirine. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gotiye ev çi ye? Ev çi ye hûn dikin? Gotiye wela di berê de jî hê berî ku em bibin misliman bav û kalê me van her du roja werê pîroz dikirin û û tê de kêf û şahî dikirin em jî di van roja de kêfê dikin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibê di bedêla van her du roja de Xweda Ezze Wecelle du rojê din ey mubarek hediye kirine ji we re. Yek jê Îda Remezanê, yek jî Îda Qurbanê. Îd bi vî şeklî hatiye ji ummeta Îslamê re yanî hediye'a Rebbê Alemê ye ji ummeta Îslamê re. Tiştekî gelek muhîm e. Û heta di ayeta kerîme de jî Xweda Ezze we Celle îşaret bi bal ve kiriye li gorî hinek ulemayê tefsîrê ku dibêjin di ayeta yên sûretê E'la ku dibê Qed eflehe men tezekka di wê derê de ku dibê Qed eflehe men tezekka we zekere isme rabbihî fesella dibê Qed eflehe xelas bîye, gerîyaye xelas, gihîştiye felahê û xweşiyê, kesê ku tezekka yanî kesê ku fitrê xwe dane. Gotine ew tezekaya di wir de mana zekata fitra ye. Û gotine we zekere isme rabbihî yanî navê Rebbê xwe zikir kirine bi tekbîra yanî tekbîra dane û fesella li mêja îdê kirine. Hinek ulema Van ayetê hanê bi vî şeklî jî tefsîr kirine ku yanî va îşareta wê di ayeta kerîme de jî heye. Yanî ji bo vî qasî îda her du îdê me jî, îda Remezanê jî, îda Qurbanê jî evana Xweda Eze we Celle guhertiye bi adetê cahiliyê, gotiye adetê cahiliyê terk bikin. Ewan rojê ku ti elaqa wan bi dînê Îslamê ve û bi îbadet ve û bi Xweda Ezze we Celle ve tine û ya dev jê berdin, a di bedêla wan de van her du rojê mubarek ez vana hediye dikim ji we re, Pêxemberê me aleyhî selatu we selam vê xeberê aniye ji me re. Ji bo vî qasî kesê misliman heqeten bêtir ew ê ehemiyetê bide rojên îdê, hem rojê kêfxweşiyê û surûrê û û rojê ku mesela însan tê de bîhna wî derkeve û û li hevdû bicivin û kêfa xwe ji hev re bînin û û bi tebessum bikin û yanî bi wî şeklî kêfxweş bibin û hem jî rojê îbadetê ne. Seydayê min, malûmê we em di meha Remezanê de me derbas kir. Di meha Remezanê de îbadeta rojiyê, zekatê, fitrê rê û wekî du îtîkafê, terawîha, Wextê me gelekî zêde di camiyan de înşallah derbas bû. Ji bo ew manewiyeta meha Remezanê hetanî înşallah Remezaneka din dewam bike, ew îbadetê me kurî ye, lazim e dewam bike, lazim e ku Misliman çawa tevbigerin, hereket bikin. Kerem kis. Belê, yanî îro meşgûliyetê însana pir bûne. Di vê dewra me de însan pir zêde zêde meşgûlê bi dinyayê, bi tiştê dinyewî ve ye. Û ku dibêjin yanî dunyewîtî zêde bûye di qelbê însan, di zihna însan de pir rûniştiye. Bi tabîra Ustad Bedîuzzeman rehmetullahî aleyhî, tiştê ku talî ne yanî qet îhtiyacî bi wan tune ye, geriyane ji îhtiyacê zerûrî yanî wer însan bi çavê zerûriyetê li wan ji ber ku dinere, pir zêde însan meşgûlê bi dunya ye û zû tedî di Tebîetê însan de jî hê zû ji bîra dike tiştan, nexasim tiştê bi xêr ji ber ku zû însan ji bîra dike. Ev meha Remezanê fersetek bû ji me re ku em vegeriyan bi bal rêya Rebbê xwe ve, bi bal himêza Îslamê ve careke dinê, himêza Qur'ana Kerîm ve careke dinê em vegeriyan Qur'ana Kerîm, me Qur'an xwend û em çûne camiya, me pênc wextê xwe li camiya li mêj kir û û me terawîh kirin û Quran xwend berê niha weke ku we behs kir. Îdî ev ya, ev firseta hanê Xweda Ezze we Celle dide me ku em careke din îmana xwe nû bikin, taze bikin û û em di rêya Rebbê xwe de di wê îstîqametê de bimeşin. Ha ji bo ku em bimeşin ev tişt ji bo ku bidome lazim e em çi bikin? Ha em di Remezana Şerîf de em mesela pênc wexta çûn camiyê û bi xeyrî ji vêya li mêja terawîha jî mesela Me 20 rikat li mêja terawîhê xwe bi cemaet kirin û me Qur'ana Kerîm muqabele xwend vana. Bi hindikayî ji bo xatirê ku ev adet, ev exlaq neyê terkirinê, em pênc li mêjê xwe terk nekin ku em li camiyê bikin. Yanî heta ji me bê her pênc wext, her pênc wext yanî tevî li mêja sibehê, li mêja eşa ku Pêxember aleyhîsselatu weselam Dibê li mêja herî giran û zehmet ku giran tê bi munafiqa li mêja sibê û li mêja eşan e. Îja em xwe ji wêya biparêzin, muhafeze bikin, xisûsen em dijê şeytan herin, muqabilê şeytan herin li mêja eşa û sibê, muheqeq em herine li mêja xwe li camiyê bikin. Em vêya jî bînin bîra xwe, yanî ji birayê xwe yê misliman re em vêya dibêjin, belkî li mêja nîvro, li mêja esrê însan li dikana xwe ye, li tîcareta xwe ye, li îşê xwe ye filan e. Ha belkî yan mişteriyê wî hebin, belkî carna xafil bimîne. Feqet di limêja eşa û limêja sibê de her kes li mal e. Her kes nêzî camiya xwe, nêzî mala xwe, li mala xwe ye. Yanî kare vî tiştî înşala bide domandin. Ema însanê ku bêtir yanî ehemiyetê wexta ku bide dînê xwe, bide îmana xwe, bide limêja xwe, bide îbadetê xwe, ew di kur de dibe bira bibe, ew kare pênc wextê xwe jî elhamdulîllah li camiyê bike. Yanî îro em di zemankî werê de ne ku Xweda Ezzewecelle gelek firset û îmkan dayiye me. Ê ku hem piçkî camiya me dûr be jî Xweda Teala yanî hema bêje erebê her kesî hene kare siwarê û hemen xwe bigihîne limêjê. Yanî wexta ku em qîmeta limêja bi cemaet zanibin, bawer bike em di kur de bin bira bibin em ê xwe bigihînin limêja cemaet li camiyê. Ev ya yek, yanî em limêja xwe yê bi cemaet terk nekin li camiyê. Ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam divê limêjeke li camiyê bi cemaet bê kirinê bi 27 limêjê ku merev bi tenê li mala xwe weya li dikana xwe weya li ciyê xwe yê îş bike. Ê wexta ku ev tîcareta mezin hebe em ê ehemiyetê pir bidinê û a di duya Qur'ana Kerîm em tu car jê xafil nemînin. Yanî mimkun be eger mimkun be rojê cuzwekê kêmtir em nexwînin. Eger cuzwekî pir ji me re giran hat em rojê muheqeq nîv cuziyê xwe em bixwînin. Bi hindikayî hindikayî em kêmî hîzbekê em ji Qur'anê xafil gerek nemînin. Ev ya îdî aîdî me û ehemiyeta ku em didinê û şiûra me ye yanî. Em vana jî gerek ti car ji bîra nekin û weke di limêjê xwe yî sunet, sunetê xwe em bernedin. Mesela limêjê sunetê tabi'ê ferza bine re mesela di meha Remezanê de jî me tîcareta xwe dikir û me limêjê xwe yî sunet jî dikirin û ez bawer im ku ew tîcareta me yî Remezanê belkî ji adinê bêtir bereket jî ketibê îşê me jî yanî eyn bi wî şeklî ti kêmayîkî ji me re çênebû. Û mesela me 20 rik'etê xwe limêja terawîha jî sunet dikir. Ê ew çax em witrê xwe terk nekin, em limêja xwe yî selatû duha terk nekin, em limêjê xwe yî rawatib terk nekin, em tesbîhatê xwe yî limêjê terk nekin, em vêya bawer bikin ku bi kirina van tişta tîcareta me kêm nabe wê pêş dihere. Îşê me paş de naçe ew ê pêş dihere. Huzûra mala me yanî ranabe belkî huzûr têkeve mala me û têkeve nabêna me û zarokê me û cîranê me. Ji bo vî qasî yanî em van meseleyê xwe yî manewî em terk nekin înşallah ew ê Xweda Ezze Wecelle vê Remezanê ji me re bêtir bi bereket û bi xêr û bi sewab ji me re binivîsîne û wan îbadetê ku em dikin jî heta îşê ku di nabêna wan îbadeta de em dikin wê Xweda Ezze Wecelle bigerîne îbadet ji me re. Çimkî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam yanî dibêje însanê mu'min wexta limêja xwe û îbadetê xwe ê ku lê ferz bûye hema wexta vana jî dîqat bike ew zemanê ku di nabêna di limêja de ye jî jê re bi îbadet tê nivîsandinê bes ku gunehê gunehkî neke îsyanêkî neke. Îja Xweda Ezze Wecelle em hêvî dikin ku me bigerine ji wan însana ku di rêya Xweda Ezze Wecelle de dimeşin û xafil namînin ji îbadetê xwe û ji wan tiştê ku Xweda Ezze Wecelle li wan gerandiye wezîfe û Pêxember eleyhîsselatu wesselam di sunneta xwe de ji wan re nîşan daye, me bigerîne ji wan însana ku di wê rêyê de di wê îstîqametê de bimeşin. Seydayê min, em di eydê de dibînin mesela zikir tê kirin. Mesela Xwedayê Teala hûn cenabê we çêtir zanin dibê fezkurûnî ezkurkum. Yanî em tekbîra dibînin. Ev jî adetek ez bawer dikim ku ji esra seadetê hatiye. Yanî di dewra pêxemberê me de eydên çawa dihatin tedbîqkirin, çawa dijiyan, sehabe eyda çawa tedbîq dikirin, çawa dijiyan. Yanî eydên esra seadetê çawa bû? Kerem Belê. Seydayê. Eydê, belê, di vira de hedîsekî hatiye rîwayetkirinê ji pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem dibê ji Hezretî Ebdullah hatiye rîwayetkirinê, Xweda jê razî be, gotiye Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem di her du îda de wext derdiket Fedlê kurê Ebbas radiyallahu teala anhuma, Ebbasê apê Pêxember aleyhisselatu wesselam, Fedlê kurê Ebbas û Ebdullah kurê Ebbas û Ebbas ev her sê û Hezretî Elî bin Ebî Talib radiyallahu anhu we kerremallahu wechehu û Caferê birayê wî û Hesen Hezretî Hesen, Hezretî Huseyn û Usameyê kurê Zeyd û Zeydê kurê Harîse bavê wî û Eymenê kurê Ummu Eymen ku cariya Pêxember bû sallallahu aleyhi ve sellem. Evana dibê vana bi hev re derdiketin di îda de û dengê xwe bilind dikirin wexta ku dimeşiyan. Dengê xwe bilind dikirin bi tehlîl û tekbîra. Yanî ev tekbîrê îdê ku em didin, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La îlahe îllallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, Welillahil Hemd bi vî şeklî bi tekbîr û tehlîla dengê xwe bilind dikirin û îdî di Medîna Munewwere de wexta diçûn du heb rê hebûn. Rêk jê digotin rêya Heddadîna yan rêya Heddada. Di wê derê de diçûn heta ku digihîştin musellayê. Yanî li mêja xwe jî li musellayê dikirin. Musella yanî ew meydana li mêjê. Nediketin camiyê. Meydana camiyê yanî diketin wê musellayê diçûn heta digihîştin musellayê. Îdî li wê derê li mêja xwe dikirin, tekbîrê xwe tanîn, we'z û nesîhetê ku dikirin. Heta Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam ji ber ku ew der musella bû ne mescîd bû, digot bira temamê jinan jî werin. Heta ê ku bi adeta bin jî bira ew jî werin. Ji bo ku ew jî tekbîra bidin, çimkî ew jî karin tekbîra bidin û hem karin ji xwe re li we'z û nesîheta godarî bikin û li mislimana binerin ku wexta îbadet dikin, ev jî îbadet e yanî. Ji bo wî qasî temamê jina û ê ku mesela jinê ciwan jî ê pîr jî tev dihatin ema bi nixumandî, bi tesettur ji zilama cuda bi wî şeklî dihatin. Tiştê ewil roja îdê li mêj bû di wexta Pêxember aleyhîsselatu weselam de. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam di hedîsek xwe de dibêje, Ewilê tiştê ku em îro bikin ku em li mêj bikin. Di hinek rîwayeta de dibêje li roja îda qurbanê bûye gotiye tiştê ku ewil em îro bikin li mêj e û piştî li mêjê em qurbanê xwe ser jê bikin. Û di hinek rîwayeta de jî behsa qurbanê tune yanî li mêj e. Yanî di roja îdê de Tiştê ewil bê kirine li mêj. Yanî ev ya şikrê Xweda Ezze we Celle ye. Binara Xweda Ezze we Celle piştî vî nîmetê hanê da me, vê kêfxweşiya hanê da me, vê surûra hanê dayiye me, em jî beriya her tiştê em Rebbê xwe ji bîra nakin. Wexta ku em dikevin kêfê, wexta em dikevin zewqê, wexta em dikevin şahiyê, em berê berê dîsa Xwedayê xwe tînin bîra xwe, em pêşî jê re îbadet dikin, jê re diçine secde, jê re xwe datînin, du rik'et li mêjê îdê dikin, piştî du rik'et li mêja îdê xutbe tê xwendinê, Di wê xutba hanê de di îda fitra de behsa meha Remezanê, behsa limêja îdê, behsa fitra tê kirinê ku fitre çiqas in, bi çawî tê danîn, li ser kî ferz in. Bi wî şeklî telîmatê dînî tên kirinê û piştî wê îdî sehabe radibûn derdiketin îdî ji hev re çi dikirin? Tehnîe ku dibêjin pîrozbahî dikirin. Dibê sehabiya wexta ku leqayî hevdû dibûn roja îdê dibê ji hev re wiha digotin, digot Teqebbelallahu minna we minkum. Xwedê Teala ji me û ji we qebûl bike. Yanî roja Îdê tehniya wan ji hevdû re ê sehabiya bi vî şeklî bûye. Yanî em tiştê ku dibînin û kêfxweşî jî hebûye. Kêfxweşî jî hebûye heta dibê rojekê yanî roja Îdê bûye Hezretî Ebû Bekir rediyallahu anhu diçe mala diya oda diya me Aîşe dinere ku di heb keçik li wê derê wayê kilama dibêjin. Yanî li gorî wê şi'ra dibêjin û li defa li elbanê dixin. Li elbanê dixin. Zora Hezretî Ebû Bekir radiyallahu anhu diçe dibê tew roja îdê li mala Resûlullah hûn tiştê şeytanî dikin yanî dunyewî dikin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî li wira xwe dirêj kiriye tiştek avêtiye ser xwe îstirahet dike. Dinere ku Hezretî Ebû Bekir aciz dibe ser çavê xwe vedike dibê dev jê berde ya Ebû Bekir dibê îro roja îdê ev îd îda me ye. Îda her kesî heye, ev îd jî îda me ye yanî bira ji xwe re bêjin bira vê kêfa hanê bikin. Ji bo vî qasî dibe dide fehmkirinê ku roja îdê yanî ew kêf û şahiya a meşrû. Dibê vana ji xwe re du heb keçik bûne li ba diya me Ayşe bûne ji xwe re li defê xistine û şi'ra gotine. Yanî ev kêfxweşî jî pêxemberê me meşrû dîtiye. Belê Seydayê mesela wexta kêfxweşî tê gotin we got kêfxweşî. Bi vî şeklî tê bi vî çavî lê mize dikin weka îslam li dijî kêfxweşiyê, li dijî pîrozbahiyê. Heta îja lazim e pîrozbahiyê me çawa be? Îro em dibînin mesela di vê esrê de wexta pîrozbahî tê kirin gelek adetên kufrê di nava pîrozbahiyê me de hatine cihkirin û vê yekê jî di çarçoveya projeyeka alema xerbê de tê kirin. Xortê me, ciwanê me ne li gor hedîs û sunetan pîrozbahiya dikin, belkî li gor Ewropayê malesef Pîrozbahiyên Îslamê bi vî şeklî îdraq dikin, îhya dikin. Hûn di vî warî de hûn dixwazin çi bibêjin? Kerem kin. Belê, yanî musîbetek mezin e vêya heqeten bi rastî musîbetek mezin e ji alema Îslamê re weke ku we behs kir ku behsa xerbê kirin. Evana tedî pîlan û leystikê kufrê ku di heqê yanî di heqê Îslamê de li qarişî mislimana ku Ne bi sala bi sedsala li serê xebitîne ku me bînin vî halî. Û malesef yanî hetanî derecekê jî serfiraz bûne. Îdî yanî yek ji leystikê wan, yek ji oyînê wan, dek û pîlanê wan jî ev e ku wexta yekî misliman dibe heyra vî tiştê heram e, te dî hemen gotin ha hûn li dijî hurriyeta me ne, azadiya me hûn dibirin. Yanî evê gotinê dibêjin ji bo xatirê ê qarşî jî êdî weka wê bitevize bisekine yanî. Ev jî gotineke pîlan û hîle ye. Na, îslam ne li dijê ne li dijê kêfxweşiyê ye, ne li dijê sirûrê ye. Heta kêfxweşiya bi rastî a heqîqî di îslamê de ye. A ku bêtir te'm ji te'm û lezzet tê de heye di îslamê de ye. Ka em bifikirin, mesela van kesê ku dibêjin em ji xwe re kêf û şahiyê dikin jin û xorta û qîza û dixin nav hevdû û bi wî şeklî kêfê dikin tu mehremiyetê ku nahêlin, araqê vedixwin bi qumarê dilîzin. Em anha li halê li halê alema îslamê tenê na, li halê alemê tenê tevî em wexta binerin. Di nava van kêf û lezzetê ku ji xwe re danîne vanê ne meşrûî vanê li gorî şeytan çiqas cînayat têne kirinê, çiqas yanî can têne kuştin û ji ortê têne rakirinê, çiqas mesela yanî namûs radibe û çiqas însan eziyet û zerarê ji hevdû dibînin. Mesela mêrik çavê xwe efû bikin ez ji temaşevanê xwe jî ez efûyê dixwazim. Mêrik wexta ku yeke yekê dibîne tedî çavê xwe berdayê. Carek di doz sê xwe digînê pê re xeber dide û tedî fi'lê heram ji wan çêbûn. Wexta ehlê wan bi wan dihese tedî ya wiya kuştin ya wiya kuştin. Qumarê dilîzin, qumarê serbest dikin. Tedî wiya dibê te heqsizî ji min stend wexta pir jê diçe tedî çû mesela ye gulekê bera êdinê da ya kêrek lê xist. Weya xwe mesela araqê vedixwe mêrik serxweş dibe tedî çû diya xwe û bavê xwe û birayê xwe giş bi ser ev de kuştin. A yanî ewka ku ew dibêjin kêfa lezzeta ku dibêjin yanî ji me re nebin mane ev in. Ema kêfa ku îslam dibêje dibê ji xwe re bilîze, ji xwe re kilama bibêje, ji xwe re şi'ra bibêje, bikene, tebessum bike, bi heval û dostê xwe re derkeve, mesela ji xwe re bigerin, temaşe bikin, yanî tiştê ku meşrû in, tiştê ku Xweda jê nerazî ye û ku huzûra we jî pê xera nabe, heta hûn karin bikin bes ji îbadetê Xweda xafil nemînin, ji Xwedayê xwe xafil nemînin. Îdî ji bo vî qasî yanî em mîsaleke dijî bînim ji xwe min gotiye tu dî min got ew du heb keçik li ba diya me Ayşe li defê li erbanê dixistin û şi'ra digotin bi dengê xwe yê xweş diya me jî li wan temaşe dikir li wan godarî dikir heta pêxemberê me re diya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem li wan godarî dikir xwe li wê derê dirêj kiribû. A viya mesela meşrû e. Wekî din ê mesela dibê roja îdê dîsa hinek ebdê hebeşî hebûn bi bi rimê xwe Pêxember aleyhîsselatu weselam îzna wan da di Mescidê Nebewî de leyîstin, bi hev re were wiha leyîstin û avêtin hev û filan kirin heta diya me Ayşe radiyallahu anha di pişt pêxemberê me de bi şeklê ku were tesettura wê were muhafezekirinê yanî pêxemberê me wê xist pişt xwe wê jî li wan seyr kir temaşe kir yanî van yanî di di îslamê de yanî ti tiştekî ku wiha hem meqûl be û ne meşrû be û yasax û qedexe be tune. Yanî mesela tu daweta xwe dikî, daweta xwe bike, bilîze. Heta tu karî ji xwe re dawetê bike. Ema jina nexe destê mêra. Di wexta jinê têxî destê mêrê xerîb wê dilê wan bi ser ev de dawiyê tê îja yekî ji wan a bikujî. Weya tê terka wan bike, weya ew ê terka te bikin. Wê hizûra te here. Ax îslam dibe viya neke yanî. Ema ji xwe re daweta xwe bike wek bira bira jin ji xwe re daweta xwe bikin. Bira mêr ji xwe re daweta xwe bikin. Bira li wê derê yek kilama bibêje, yek şi'ra bibêje, bira kêfê bîne, zewq û lezetê bîne û cilê xwe yî xweşik li xwe ke heta tu karî yanî. Yanî xwarina bîne, xwarina new new'ê xwarina bîne bira milet bixwe. Yanî ji vêya tiştekî îslam nabe mane yanî. Ema tiştê ku îslam bibe mane muheqeq zirara însan tê de heye. Gere vêya em hişê xwe bidin serê xwe. Yanî temaşevanê me yê ku me temaşe dikin û ê ku me temaşe nakin jî û em ji nefsa xwe re jî dibêjin, em vêya zanibin, Îslamê tiştê meşrû kiriye ew menfîeta me tê de heye. Tiştê gotiye viya ne baş e, zirara bedena me, zirara huzûra me, zirara aîla û malbata me û xelqê me tev tê de heye. Wexta ku em li gorî Îslamê herin em ê hem di mala xwe de bi huzûr bin, hem em ê di dilê xwe de bi huzûr bin, hem em ê di nava xelqê xwe de bi huzûr bin. Ema wexta em ji vê rê derkevin ava halê bibînin. Ev cîkê ku ana Emerîka, wehşî Emerîka îro çiqas însan tê de mesela belengaz in û çiqas wehşe tê de tê kirin, çiqas cînayat tê de tên kirinê. Wiha renge Ewropa çiqas wehşet û çiqas cînayat tê de têne kirinê. Îro ne ne melûm e kî jina kî ye, kî mêrê kî ye, kî kurê kî ye ne ne melûm e yanî. Û digel wê jî wekî dilê diziyê ku tên kirinê, wehşetê ku têne kirinê hed û hesabê wê tune. Ji bo vî qasî erê bi vî şeklî yanî tiştê ku Îslamê ji me re gotibe ew menfîeta me tê de heye. Seydayê min, belê vêga me got ku roja dudiyan a Îda Remezanê ye. Wexta îd û cejn jî tê gotin bi rastî şahî, kêfxweşî dikeve bîra meriv. Lê belê wexta em li tabloya alema Îslamê mêze dikin malesef temamî cografyayên Îslamê di nava huzn û xemgîniyeka mezin de ye. Em li Araqanê mêze dikin, li Sûriyeyê mêze dikin, li Afxanîstanê mêze dikin malesef ê ku xwîna wa dirje zarokên ummeta Îslamê ne, ê ku yetîm dimîne zarokên ummeta Îslamê ne. Û îd jî kêf û şahî ye me got, ji bo wehdeta ummeta Îslamê jî semboleka gelekî muhîm e. Heqê mislimanan li ser mislimanan, birayê misliman çi ye? Kerem kin Seydayê min. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Xweda Ezze we Celle di ayeta kerîme de dibêje, El innemel mu'minûne îxwetun fe eslihû beyne exeweykum. Sadakallahul azîm. Dibê mu'min ancax ji hev re bira ne. Yanî nêzbûna mu'mina ji hev re nêzbûna biratiyê ye. Munasebetê mu'mina ji hev re ancax munasebeta biratiyê ye. Bira ji bira re çawa ye? Bira mudafaa bira dike, bira bira dihefidîne, bira ji bira hes dike. Bira malê xwe bi bira re parve dike. Yanî bi her hawî lê xwedîtiyê dike. Pêxemberê me jî sallallahu aleyhî we sellem di hedîseke xwe yî şerîf de dibêje, Meselul mu'minîne fî tewaddihim we terahumihim we teatufihim meselul cesedî. Demê mesela mislimana, mînaka mislimana di hezkirina ku ji hev hez bikin, li hev werine rehmê, meyla wan li ser hev hebe weke mesela cesedkî ye. Yanî bedena însan. Ji serî heta nig. Yanî bedena însan bi munasebeta wê çawa ye bi hev re? Giş bi hev ve ye, bi hev zelqandî ye, ji hev naqete ev yek. Û heta dewama hedîsê de dibêje, dibe yanî wexta ku te dî ji bedenê cîkî biêşe temamê bedenê pê bêxew dimîne, tev heraret lê çêdibe, dikeve tayê ji ber wê êşa ku li cîkî çêbiye. A misliman jî munasebeta wan ji hev re, girêdana wan ji hev re mesela cesedkî ye. Îro we behsa araqan kir. Heqîqeten wexta dibê araqan yanî agir bi kezeba meriv dikeve. Wexta dibê Turkîstana Rojhilat agir bi kezeba meriv dikeve. Wexta meriv dibîne yanî meriv wan didî îro dinya biçûk bûye. Îro mesela ne wek berê ku bi xeberê tenê be jî. Îro mesela em muşahede jî dikin bi çavê xwe di televîzyona de, di fotografa de, di qezeta de em wana dibînin, di telefonê xwe de em van tişta dibînin, di înterneta de û wiha renge Keşmîr, wiha renge xisûsen wexta nexasim ku behsa Xezze tê kirinê yanî ewladê me yanî ku cesedê wan tev ji hevdû kerî kerî dibin, perçe perçe dibin, ji hevdû dikevin, xanî bi serê Birayê me de têne xwarê. Tiştekî wan namîne yanî. Hem cesed têne parê parçe kirinê hem tiştekî ji madiyatê namîne. Heta bi yanî ava ku ev ava ku heqwa yanî îro erzan e ku em erzan digihîjinê wê avê dilopek ava ku paqijî ku vexwin wê avê nabînin yanî. Van tişta wexta ku meriv dibîne heqîqeten însanê ku heta ne însanê ku mu'min be bi tenê em îro dibînin Di alemê de însanê ku ûjdan jî pê re hebe yanî ne rehet e. Welew îd be, welew çi dibe bira bibe, erê kêfxweşî û şahî tê bîra meriv, lê belê bi rastî yanî ew halê mislimana di seriya teva de halê Xezze, halê wan zarokê Xezze, wan pîrekê bêkes û û bêçare, wan extiyara, wan birîndara, wan nexweşa, Meriv ku dibîne heqîqeten yanî her tişt teal dibe. Team di tiştekî de namîne. Çawa Resûlullah eleyhîsselatu wesselam dibêje Ekthîrû min zikrî hadimil lezzatî yanî dibê pir behsa mirinê bikin ew mirina ku lezzeta teva ji bîra meriv dibe. Bawer bikin îro behsa Xezze yanî behsa mirinê ye yanî. Wexta ku em behsa Xezze dikin team di tiştekî de namîne. Bi rastî yanî ne meriv lezzet ji xwarina xwe dibîne, ne merev ji lezzet ji xewa xwe dibîne, ne merev lezzet ji rûniştina xwe yî li ser. doşekê xwe û li ser qoltixê xwe dibîne û ne merev lezetekî ji îda xwe dibîne. Yanî însanê ku bi ûjdan be gere werê be. Çimkî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam va mîsala me got dibê mesela mumina bi vî şewaka cesedek ye. Wexta ku birayê te bi vê wehşeta hanê eziyet lê bê kirinê di binê zulmê de be û tu jî mesela qet ne xema te be û tu tişî tu pê neêşî bi fikra xwe bi tefekura xwe bi dilê xwe bi kezeba xwe tu pê neêşî yanî dêmek ev tê fehmkirinê ku ji îmanê însan miqdarekî îmana wî pir zeîf bûye yanî. Ji îmanê miqdarekî dûr bûye yan zeîf bûye îmana wî. Yanî baweriya wî pir kêmayê ketiye. Heta dev ji wê baweriyê bide. Yanî ûjdanê wî yê însaniyetê pir kêm bûye demek nemaye. Çimkî em dinerin van însanê bi tebîra birayê me yê Filistînî însanê hur. Însanê hur yanî ê ku fikra wî û ewa wî ne kole be ji şeytan û ji hevalê şeytan re. Însanê hurrê dinyayê em dinerin ku îro yanî tebatî nayê wan. Tevî ku xeyrî muslim in. Tevî ku ne musliman in jî radibin ji bona xatirê Xezze ji bo wan muslimana derdikevine kuça, derdikevine cada û ji bona Xezze, ji bona Filistîn em bêjin slogana tavêjin, dengê xwe bilind dikin, heta xwe dişibihînin wan li erdê xwe dirêj dikin, heta di rojê serma, di rojê baran de jî terka vî îşî nakin, yanî ê ku bi ûjdan be jî gere vî tiştî tu carî ji bîra wî neçe. Îja em jî wela nexasim ê me musliman yanî heqeten Yanî weke birîneke ku daîm agir tê de be yanî weke birîneke ku daîm em bêjin darikek tê de rabe û wê birîna daîm jan jê here însanê misliman û em bi wî şeklî ne yanî halê hezir ger em bi wî hawî bin em bi vî şeklî li îdê xwe jî binerin yanî ji bo vî qasî duaya me daîm ev e em dibên ya Rebî tu îdê me bikî îd yanî navê wan îd e lê belê di heqîqetê de em îda najîn yanî. Heta van birayê me li ber çavê me bin, wellahî em îda najîn yanî. Em bi em belkî derbas dikin bi navê îdê, belkî em dertên tekbîra jî didin, evana wezîfê me ne. Em xutbê xwe jî dixwînin, em limêjê xwe jî dikin, em ziyaretê xwe jî dikin, em ê vana jî bikin elbet, lê belê ev ê birîna hanê jî tu car em ji bîra nakin û ger em ji bîra nekin yanî. Belê, Seydayê min, Rejîma çete, rejîma siyonîst a xusran û zelîl, malûmê we ev 15, zêdetirî 15 meh e li Xezzeyê bi xusûs qetlîamên gelekî hovane rast kirin. Camî, îbadetxane nehiştin, mal û xanî û avahî nehiştin. Zarokên ummeta Îslamê li wê derê li Xezzeyê nehiştin. Pîrekên ummeta Îslamê, namûsên ummeta Îslamê hatin paymalkirin. Heta edaba meriv nagêje ku meriv bibêje, ketin Ciyên mehrem, odeyên mehrem yên namûsên ummeta Îslamê û henekê xwe bi wan kirin. Malesef ev tabloya hanê, ev xemgîniya hanê di nava 15 meha de çêbû Seydayê min. Îja ê ku kirin jî siyonîsta rejîma terorê ye û bi destega Amerîkayê, emperyalîstan Ewropayê ev yek hat kirin. Tev bûn yek û li ser mislimanan civiyan weka gurê har êrîşê mislimanan kirin. Ji bo li dijî siyonîzma çete û emperyalîsta Amerîkayê em mucadele bikin, ji bo wan lazim e em çi bikin, li dijî wan em çi bikin, wezîfeya misliman li dijî kafiran çawa ye? Lewra du sefe ne, heq û batil. Lazim e ku misliman di heqê, di sefên heqîqetê de çi bikin li dijî zulmê? Belê wela bi rastî yanî Xweda Ezze we Celle di ayeta kerîme de wexta ku dibêje La yukellifullahu nefsen illa wus'aha dibê Xweda Ezze we Celle teklîfê li tu nefsê nake ancax bi qasî taqeta wê. Her însanekî îro wezîfek wî heye di vî tiştî de. Yanî îro mesela dewlet wexta dewlet bi dewletiya xwe kare tişt nabike. Ê ku mesela rayedarê vî îşî ne û gotin gotina wan e, di dewletê de gotina wan derbas dibe, wezîfek wan ayrî cuda heye. Ê ku mesela wekî dinê qelema xwe kare bişuxilîne, wezîfa wî ayrî cuda heye. Ê ku bi zimanê xwe kare xeber bide û tiştekî ku em tev bi hev re karin bikin heye. Tiştê ku em tev bi hev re karin bikin, ew ya muhîm e yanî ew ya çimkî em tev karin bikin. Kesekî ku nikaribe tune. Em karin dua bikin. Em karin bi şev û bi roj dua bikin ji birayê xwe yê Xezze re. Em karin lanetê li kafira bînin. Em karin mesela nifira li temamê kafira di serî de jî ku van siyonîsta û û ê ku wa di serî de ku ji wan re dibe alîkar, bi alîkariya wan weke em bêjin Emerîka û hinek dewletê Ewropa ê ku mesela zêde xwe bi quwet dibînin evana tev ku xwe dane pişta wan yanî esas tev bi hev re sûc ê ê teva Tev yek in. Yanî em bêjin îro siyonîst weke em bêjin yanî ew ê wanî xulamê wanî berê xulamê tivingê hebûn. Îro mesela siyonîst bûne xulamê van kafira xulamê tivingê yanî bi wî şeklî li mislimana dixin. Û evana jî mesela meaşê wan didin, xwarina wan didin, sîlahê wan didin, xwe didin pişta wan yanî. Yanî em karin nifirê li wana bikin. Em van tev her kes misilman kare. Biya tiştek tiştê herî hesa û rehet e yanê viya her kes kare vî îşî bike. Wexta em vêya jî nekin bawer bikin yanê em însanê ku vê jî neke bira ji îmana xwe bitirse. Vêya jî ku neke û ku bêje mesela Xeze û Filistîn ne mesela me ya Ereb in wiha têxe mesela irqê û bêje ew Ereb in ê me em ne Ereb in ya bê em Tirk in ya bê em Kurmanc in em Kurd in ya em Zaza ne ya nizam em çik in bira ji îmana xwe bitirse yanê. Yanê wexta vê vî tiştî jî ku neke. A dudiye û pir girîng û pir muhîm di temamê alemê de ku weke dîsa berî anha me mîsal anî, mînak anî, yanî însanê ku bi aqil in, însanê ku bi ûjdan in tev vî îşî dikin ku em yanî em qutbirê deynin ser van malê kafira yanî. Em gere vêya bikin. Nexasim mesela na di îdê de belkî gelek birayê me yê misliman ji nezaniya xwe û ji ku mesela hîç ehemiyetê ku nadê Belkî rast gele diçe hema ji marketê radihe tiştina tîne datîne ser sifra xwe yê îdê. Birayê min gerek tu wexta çûyî îro çawa ku Hezretî Umer radiyallahu anhu dibê, dibê teqwa, teqwa yanî tirsa Xweda ew e wek hewê ku tu di rêyeke rast û çepê te dirîne û rêya te jî giş dirîk in û tu nigê xwe wexta tavê jî tu dibê bira dirîk di di ewa min re neçe. Û rast û çeç bira cilê min, wicûda min bira dirîkê lê nekeve, ez zirarê nebînim, tu pir xwe muhafeze dikî, tu pir xwe distirînî, tu bi wî şeklî dimeşî. Îro jî gere em wiha bin. Di alî kirîna mal de tu car gere em ne rehet bin. Hema em herin rehet wela vî mala baş e, viya qalîta wî baş e, viya xweş e, ez ê viya bikirim? Na. Qet'îyen ev viya Xweda ji me qebûl nake. Wexta tu çû gere tu bineqînî. Eyn weke wek tu rêya bi dirî de ku tu dimeşî, gerek tu bi tu dîqat bikî heta jê bêtir bi tahlûke. Ti malê van kafiran neynî nexî mala xwe. Pere, qurûşkî pere nedî wan. Derziyekî wan gere ti nekirî. Bi qasî zerrekî gerek di wî alî de menfîeta te li wan nebe. Elhemdulîlah gelek însanê yanî însanê biaqil û zekî û bi ûjdan û bi îman vî îşî kirin ji gelek ciya aniha rezîl bûn Xweda Ezze Wecelle yanî wan qewirand. Ji gelek ciya çûn hinek fîrmayê wan çûn. Îja gere em li ser vêya pir bisekinin. Îro gerek yanî em misliman heta xeyrî mislim em daîm vêya ji hev re bibêjin. Gere em ji hev re bêjin ema ha. Yanî em hevdu hişyar bikin. Yanî em nebêjin wela deka ez bêjim wê ê qarşî belkî aciz be. Na bira aciz bibe. Ji be ji bedêla ku Xweda aciz be bira însan aciz be. Ji delîla ku re ku birayê me li wê derê wicûda wan peremperçe bibe bira yanî neh deh heb însan ji min bixeydin bira aciz bin. Ema ez ê ji wan re bêjim evî mala malê kafira ye heta ne mesela kafira. Yanî ê ê qatila ye, ê wehşiya ye vî mala. Tu wexta tu di tu dikirî ev wehşeta hanê rojkê wê li te jî bizivire. Wê Xweda Ezzewecelle ji te re jî nahêle yanî. Ji bo wî qasî gerek em vêya jî pir dîqat bikin, em vêya te em tev karin bikin yanî. Keskî ku nikaribe bike vêya tune. Yanî belkî pir tişkî cuz'î yanî wiha di hinek ciya de hinek îstîsna hebin ayrî. Feqet umûma însan kare vî îşî bike, wexta em vî îşî bikin ew ê rezîl bibin. Her heta ne Îsraîl bi tenê ne ew çete bi tenê belkî bav û xalê wan jî wê rezîl bibin yanî ê ku îro alîkariya wan dikin ew ê jî rezîl bibin. Evana em karin bikin û wekî din em ku ji me bê yanî heta ne ku mesela ji me bê esas ku em xîretkêş bin em ê hinkî jî yanî van însanê rayedar jî hinkî zixtê li wan jî bidin. Hûn jî tişt nabikin. Hûn jî mesela tiştê ku ji we tên ana tiştê ji me tê ev e. Em karin dua bikin, em karin bi madî pera em karin ji wan re bişînin, madî îmkana ji wan re bişînin tiştê ji destê me bê. Çend qurşê me hebin, ji bedêla ku em rabin îsrafa bikin, ji bedêla ku em rabin xwarina birjînin, ji bedêla heta, ez vêya jî bibêjim, heta ji bedêla ku ez herim umra sunnet bikim, ez ê vî perê xwe ez ê bişînim ji birayê xwe yê misliman re bira ji binê wê wehşetê hema bi hindikayî be bira gepik nan têkeve qirka wan, bira têkeve mîda wan, bira gulpek ava paqij yanî qurtek ava paqij têkeve devê wan. Bi vî şeklê ez ê vê xebatê bikim û a duduya mesela ez ê malê kafiran nekirim, Û wexta ji min bê ez ê însanê dora xwe jî teşwîq bikim bira tev neyartiya kafira zanibin û xisûsen jî însanê rayedar em ê ji wan re jî bêjin heyra tu jî wezîfe xwe bike. Tiştê ku tu karî bikî ji ê me bêtir e. Belkî kelîmek te gotinik te bi qasî mesela sed gotinê me tesîra wê heye. Bi vî şeklî em ji birayê xwe re lazim e bin yardimcî bin alîkar. Ha mesela cesedkî ev e ji xwe. Yanî wexta ku em cesedek bin, bine re însanekî, em derin însan ji bona xwe birçî ye, çi dike? Diçe mesela parsê dike ne arê? Parsê dike yanî. Çima tu parsê dikî? Dibê heyra ez birçî me, tişkî min tune. Heta mesela diçe mêrik diziyê dike. Çima te dizî kir? Dibê tiştekî tune kes tişkî nade min ez mecbûr im ma ji diziyê re. Yanî kuştina xwe jî carna însan dide ber çavê xwe ji bona xwe. Îca ji bo vî qasî yanî lazim e ku em jî wexta ku mesele em in yanî ger em wek cesedê xwe li meselê binerin. Wexta em wek cesedê xwe lê binerin ew ê çaxê ti tiştek nikare ji me re bibe mane em karin yanî bi îzna Xweda Ezze we Celle ummeta Îslamê wexta vê şiûrê bistîne tu kafir nikarin xwe li ber wan bigirin. Seydayê min we got boykot. Mesela boykotê bi rastî muhîm e. Destê we maç dike piçûkê me heyî Seyda em çûn dikanê min dî lê min zekir ku baba viya malê Îsraîl dikire. Yekî îxtiyar hebû Xwedê ji we razî be destê we maç dike xulamê we Seyda. Yekî îxtiyar jî vegeriya lê min zekir ku siyasetê neke ji zarokê 5 salî re got. Îca min jî got ji apê xwe re bêje bira newêje siyaset bê însaniyet e ev mesele. Malesef hinek kes di nav me de bi vî şeklî difikirin Seydayê min. Mesela dar dikevin meydana siyonîst protesto dike dibê siyaset e. Dibê em kurd in heqê me tê xwarin lê belê mesela ew li me destek derdikevin. Bi vî şeklî tên xapandin Seydayê min. Ji bo ku şiûra di nav ev şiûra Xezê, Qudsê, Mescîda Eqsayê di nava civaka me de bi xusûs bê belavkirin, bê bicîanîn hûn di vî warî de dixwazin çi bipirsin? Yanî kelîma siyasetê we got ez hinkî li ser vira jî bisekinim. Înşallah em ê vegerine wê dera jî. Yanî Wexta ku dibê siyasetê neke mana wê çi ye? Îro siyaset çimkî însana siyaset virr û xapandin û derew û filan bi vî şeklî bi hev dane fehmkirinê. Ema siyaset ne ew e. Mesela Pêxemberê Xweda reîsê dewleta Îslamê bû. Qencê temamê mexlûqata Pêxemberê Xweda bû, Pêxemberê Xweda reîsê dewleta Îslamê bû. Ew çax vana gere ji pêxember re bê siyasetê neke. Îşê te li ser em bêjin meqamê reîsê dewletê çi ye? Tu ji xwe re pêxembertiya xwe bike here têkif camî? Yanî ev ev ne aqil e yanî. Yanî ev jî pîlaneke kafira ye ku xistine zêhna me siyasetê neke. Misliman wê siyasetê bikin û mecbûr in siyasetê bikin û ferz e siyasetê bikin çimkî siyaset îslam bi xwe ye. Siyaset Hakimiyeta Îslamê ye. Siyaset ew e ku tu ji însana re Xweda bêjî, pêxemberê Xweda bêjî û tu bêjî gerek kelîma Xweda di ser temamê kelîma re be. Siyaset ev e. Pêxemberê Xweda siyaset kir. Hezretê Ebûbekir radiyallahu anhu xelîfê pêxember bû, siyaset kir. Temamê sehabiya temama siyaset kirin. Di herba de karê wan, îşê wan bi kafira re û bi însanê ku neyarê Îslamê, neyarê Xweda bûn, bi wan re herbê dikirin û dewleta Îslamê tesîs kirin û û bi vî şeklî hakimiyeta Îslamê ser rûya erdê tesîs kirin heta gihîştin vî welatê me ku ana em li serê em bi xêra wan îro em nanekî dixwin belkî. Siyaset ne tiştekî xerab e ama kafira di dû re siyaset kirin, malzeme kirin, alet ji bo derewê xwe, ji bo vir û xapandinê xwe veya nayê mana ku siyaset tişkê xerab e. Ê ku wê xerabiyê bike bira ew siyasetê nekin. Însanê derewker bira siyasetê neke. Însanê virrek, însanê ku însana dixapîne, însanê xayîn avana bira siyasetê nekin. Siyaset ji van re li ba Xweda jî yasax e, memnû e, li ba ebda jî li ba her kesê yanî bi aqil û bi mentiq li ba her kesî siyaset ji vana re yanî yasax e. Ema siyaseta îslamê ew ya heqê îslamê heqê mislimana ye. Belê îja yanî vêya lazim e ku em tev ji hev re bibêjin. Berî niha jî me got yanî îro Wexta ku mesela evî kesê ku ji vî lawikê me re got, E vî gedê me yî pênc salî re Xwedê Teala emrî wî dirêj ke salih bigerîne, wî ji rêya Îslamê dernexe înşela. Yanî a vî kesê ku jê re got, Gelo yanî baqalê baqalê wî eyn wî ciyê ku çûne lê ew dikin, eger wan kesê xwediyê wê derê Eger gotinek nexweş jê re bêjin jê re bê siktir be derkeve tu carî wê here wê derê alişverişê bike. Ev siyaset e. Ew çax demek siyasetê dike. Yek mesela baqalekî yek yekî ku mesela tişta difiroşe wê yaxud şîrketekî ku wî ji îş qewirandibe tu carî wê heta di cada wê şîrketê de jî wê bimeşe. Ev siyaset e. Birayê te dikujin. Ewladê te dikujin van însana. Van wehşiya ewladê te dikujin. Tu hê herî tê hê herî mesela tê Tê qaqaqolayê wî bikirî. Tê hê herî mesela deterjanî wî bikirî. Tê hê herî mesela cilê wî bikirî li xwe kî. Ka ûjdanê te, ka aqilê te, ka yanê ka însaniyeta te. Evana tev siyaset in. Evana eleqa wî bi siyasetê bev tune. Eleqa vêya bi însaniyetê heye weke wek got yanî bi ûjdanê ve heye yanî. Û van însana em vêya bawer in. Mesela ana eyn wan tişt wan kesê ku dibêjin. Yanî wexta ku li hesabê wan tê hetanî dawî siyaseta xwe yî bi derew û bi xayîntî dikin. Ema wexta ku mesele tê ser heq û hiqûqê însaniyetê ne ê îslamê jî tê ê ser edaletê û hiqûqê însaniyetê tedî got siyasetê nekin bi vê gotinê dixwazin ê qarşî xwe bidin sekinandinê ema bira vêya zanibin misliman îro şiyar bûne. Bi îzna Xweda ewladê mislimana avayê ev gedekê me Xwedê wî bihêle avayê ev însan bi bi ê wek vî bi sedhezara bi îzna Xweda rabûne û ew ê rabin jî îdî misliman şiyar bûne bi van gotinkê wey pûçik û van gotinê wey mesela ku ne di cî de ku ji hinek dibê siyasetê nekin hinek dibê hurriyeta me nekin hinek nizam dibê çima nekin misliman êdî bi van bi van vir û derewê we bi van pîlanê we nayên xapandinê û ji xwe mesele jî ev e îro sebebê ku ana temamê kafira di Xezze de li hev civiyane dixwazin wan mislimana tev qetliam bikin, zanin ku misliman êdî şiyar bûne cî ji wan re tune. Bi îzna Xweda di zemanekî nêz de wê Xwedê Teala temama bi qehr û xezeba xwe helak bike bi îzna Xweda. Seydayê min bi rastî zemanê me xelas bûye. Ez dixwazim tewsiyeyê we yê dawî bigirim. Me pirsek dijî hazir kiribû, min gotibû gelo îdên berê ê niha çima milet dibêjin îdê berê xweş bû ê niha nexweş e? Min got ez bawer dikim ez vê pirsê bipirsim wê Seydayê min bêje ma însanê berê mayê ku îdê berê ma bin. Tewsiyê we nê dawî çi ye Seyda kerem bikin derheqê îdê de? Yanî tewsiyê me yê dawî em tu car li mêja îdê em îhmal nekin. Yanî em dinerin pirê birayê me, xelqê me, ewladê me roja îdê wek hewê roja tatîlê zanin û belkî ranabin li mêja sibê jî û radizên û heta belkî nîvro di xew de dimînin. Ev ya yanî ji ji wicûda me re jî tişkî ne baş e. Yanî em li mêja xwe ji bîra nekin. Li mêja îdê mutleqa em herin camiyê, tekbîrê xwe û di roja îdê de muheqeq em însanê xwe ziyaret bikin, nexasim însanê extiyarê xwe, bavê xwe, diyê xwe, însanê ku yanî çavê wan li benda me ye em wana ziyaret bikin. Heta ji me bê însanê muhtac em ji wan re bibin alîkar û tebessum bira ji rûyê me kêm nebe. Û eger ku em û hineka dilê me ji hev dû nexweş be, em herin xwe bavêjin mala wan. Em bêjin tu qusûra min efû bike, wêya ne kêmayî ye, em vêya vêya zanibin. Bira ew îzzet û nefs ji me re çênebe, şeytan ji me re çêneke. Em herin yanî ber deriyê hevdû, welew tu heqlî bî jî, here ber deriyê birayê xwe, bêje birayê min ez hatime, ez dixwazim tu min efû bikî, herine dest û rê hevdû hevdû hemêz bikin. Yanî em însanê ku ji hevdû xeydandî bin em wan li hev bînin sulhekî umûmî çêkin û ziyaretê xwe wiha am bikin heta ji me bê. Û heta ji me bê em sedaqa bidin li hevdu werin rehmê û em ji eyalê xwe re hinkî wiha destê xwe vekin û em îbadetê xwe terk nekin. Yani bi kurtayî vêya wek hawê xulasekî bû em karin vêya bibêjin ji birayê xwe re ji pêşî ji nefsa xwe re em dibêjin. Xwedê ji we razî be Seydayê min. Hûn jî heta vê dirêya hatin we zehmet xwar. Xwedê ji we razî be û Xwedê xêra we qebûl bike înşallah Seyda. Îda ummeta Îslamê careke dinê pîroz be ji me û ji temamê ummetê re be wesîla xêr û bereketê. Xwedê ji we razî be înşallah Seydayê min ji bo ev nirxandinê we yê hêja. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe ya Sohbetên Îdê îro roja dudiya bû înşala sibê di heman saetî de em ê dîsa bibin mêvana mêvanê malê we. Îda we dîsa pîroz û mibarek be. Me di derheqê îdê de me pirs pirsî Seydayê me yê hêja Mela Ebdulqudus Yalçin jî bersivand Xwedê Teala ji we razî be hetanî sibê di heman saetî de bimînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin. Eselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.